سلاورس تماشاوانین هێشا ez Rewşenbîr Zana şıldım bulduma ve hefteye dest pê kir. Erzanî li vir danî, dikandaran dikan vekir, me jî bernameya vê heftiyê vekir. Berî sê rojan li Sêrtê dikandarekî dikana xwe vekir û ji nişkê ve dît ku xortoma avê winda bûye. Wê rojê av li devê deriyê tikana xwe nekir û lingê xwe hînik nekir. Ji ber vê jî cîranê wî hesûd gilya wî kir. Komaleya dikandaran ruxseta wî batal kir û gotin. Şûştina devê derî û hînikkirina lingan merasîma herî girîng a dikandariyê ya. Em vê bêedebiyê qet û qet qebûl nakin. Germa havînê roj bi roj li ser tepika serê me zêde dibe. Îsal jî bi hezaran Kurd dest bi heziriya betlanê yanî te'tîlê kirin. Bi sedan malbatan ereba xwe doblo amade kirin û tûp û taximên okê xistin bagaja. Helbet ji qelebalıqa malbatan erebeyên wan têrî wan nekirin û zarokên xwe xistin çekmece û mekmece û torpîdoyan. Pişt re jî destê xwe vekirin û dest bi duayên betlanê kirin. Ya Rebbî em dîsa bi niyetin ku herin Mersînê Tetwanê. Ew jî nebe hema ava spî rojeke lehdê. Rebbî tu agirê mangalê ji Mekkê min nekî. Ya Rebbî hema bila îsal jî Mihyedîno bi atlet bikeve avê daqana keçikên turîstan lê meyze nekê. Ekîba me vê heftiyê lêkolînek li ser malbateke Kurd çêkirin. Encamên vê lêkolînê wiha ne. Dayîk meheqeq tiştekî dixwaze û vê daxwaza xwe berî deh roja her roj hino têne ziman. Hemû karê malê ew dike û kes jî li wê guhdar nake. Peyvên ku di nava rojê de bi kar tîne belqityo, bênamûso, qiro rabe, wisa neke. Min dîn neka. Min hê nû ev derşuştiya. Ez şîrê xwe li we helal nakim. Bav, her tim li malê yê zexel ew e. Hema li medbaxeye. Piştî got emeklî bûye ji malê dernakeve. Tiştên piçûk dixwaze lê dayîm dixwaze. Dîsa dixwaze. Ya xwezî te tiştek carek xwastibûne lê tiştekî hêja xwastibûne. Peyvên ku di nav rojê de bi kar tîne keçê ka xwarin çi ye? Ka ev kumanda li ku ye? We dîsa li binê qredî qartî xistiye ne? Ka çay, ka fêkî mêkî? Zebeş. Li her malê meheqeq di zarok ji bo çûna firinê li ser telefon û tabletê hema şer dikin. Peyvên ku di nav rojê de bi kar tîne Divan malan de zarokek heye ku tu karî nake. Êvaran wendaye, nîvroyan razaye, berêvarkî jî nexuyaya. Hema karê wî ê deynaxê stûyê malê. Peyvên ku di nav rojê de bi kar tîne ka 20 milyon. Belê temaşevanên hêja win jî dikarin bi van îtema li malê ji xwe re malbata çêkin. Hûnê van malbata çawa çêkin? Dayîkek, bavikek, zarok û evê ku hema 20 milyon dixwaze. Hefteya borî zilamek di medyaya civakî de ji Facebookê aciz bû û got ka ji xwe re Twitterekê vekim belkî çend keçikin meçikin marjînal bikevin xefka min. û bi mexlesê çûko rebeno ket Twitterê. Lê mixabin li rojeva timelanê wenda bû û carekê meyze kir ku bûye pispor û siyasetmedarê rojhilata navîn. Belê hunermendê rojhilata navîn. Bi rastî Belê temaşevanên hêja em hatin dawiya şıldım bildima vê heftiyê. Ez Rewşenbîr Zana ku nevir bê rast e.